Hikûmeta Rûsyayê ragihand ku eger heye hejmarek mezin ji penaberên Sûriyê yên ji ber şer û pevçûnan reviyane careke din vegerin war û cihên xwe. Serokê Navenda Niştimanî ya Rêveberiya Berevaniyê li Rûsyê Mîxaîl Mîzîntsîêv roja Sêşemê 24 ê heftan da zanîn ku liv û tevgereke cîhanî û bi taybet welatên Yekîtiya Ewropî heye ji bo vegerandina penaberên Sûriyê. Ew daxuyanî hate piştî ku Wezareta Berevaniya Rûsyê hefteya borî ragihandibû ku kar ji bo avakirina navendên vehewandin û dabeşkirin û belavkirina penaberên ku dixwazin vegerin Sûriyê bi alîkariya hikûmeta rejîma Sûriyê re têne vekirin. Derbarê wan navendan Serokê Navenda Niştimanî ya Rêveberiya Berevaniyê li Rûsyê Mîxaîl Mîzîntsîêv got ku eger heye 200,000 penaberên Sûriyê vegerin malên xwe û serbar kir ku sê dergeh ji kesên dixwazin vegerin hatine vekirin û di 27 ê meha heftan de bi şîweyekî fermî wê têkevin warê cîbicîkirinê de. Mîxaîl herwiha da diyarkirin ku yek ji dergehan ya Ebû Duhur li derdora parêzgeha Idlibê ye. Duyem dergeha Salihiyê li derdora Dêrazorê ya Rojhilat e ku ew dergeh dergeheke avî ye. Siyem dergehek li bajarê Tedmur yê li biyabana Sûriyê ye. Li gor medyayên cîhanî ku ew liv û tevgera Rûsyê ji bo vegerandina penaberên Sûriyê piştî civîna Helsingî ya ku di navbera her du serokên Amerîka Trump û serokê Rûsyê Putin de hatibû lidarxistin kete warê cîbicîkirinê de. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Amerîka di lêdwaneke taybet bo kanala Sky News di dehê mehê de gotibû ku hewlên Amerîka di rêya danûstandinên cîhanî hene ji bo ku 6 milyon Sûrî vegerin malên xwe û di dubare avakirina Sûriyê de beşdar bibin.